Li Ewropa bi taybetî li Almanya hejmareke mezin ya doktorên Kurd, bijîşkên Kurd, dermansazên Kurd heye. Bêhtirî 30 sal in Yekîtiya Bijîşkên Kurd li Almanya hatiye damezrandin. Armanca sereke ya wê yekîtiyê jî zêdekirin û hemahengî û hevkariya di navbera bijîşk û doktorên Kurd de ye li Almanya. Niha yekîtiya wan hewl dide Bijîşkên din jî, doktorên din jî ku piştî sala 2011an çûne Almanya tevlî yekîtiyê bikin û hemahengiya ku di navbera wan de heye ew hemahengî tundtir bibe, zêdetir bibe, baştir bibe. Bi wê armancê li Almanya li bajarê Essenê civîneke berfereh bi rê ve çû. Tê de doktor û dermansazan di navbera xwe de pirsgirêk û yekîtî û hem ahengiya xwe Gotûbêj kirin ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji me re hatine. Dixtor pir in û pir gelek jî xwe organîzasyon kirin. Lê niha organîzasyon li her derekî başqe ne û em dixwazin va organîzasyonan bibin hevdi û bi hev re mezin bikin şebekekî xweş çêbibe. Belê. Projeyên hene lokal in yanê bajarak de meselen mişkilen hene ê hel bibin şebekek heye dixtorên nû ji Kurdistanê hatine em karin alîkariyê bikin. Taban ji vê tiştê re kesek li nefs bajarê gerek e. Mişkilên din hene yanê xêrxwaziyê însaniyetî alîkariya welat va tiştna em tonekî duwelî çêdikin û eger şebeke mezin bibe li Almanya em karin Destê xwe bidin hevde û tiştekî mezintir çêbikin û ev jî armanca îro ye. Profesor Bawercan hûn bi konferans yan jî kongreya Mezopotamya dihêne naskirin zêde di nav Kurda de ku konferansekî xwe ji doktorên seraserî Kurdistanê û ên welatên dinyayê jî dihatin. Careke dî plan heye ew kongre bihê kirin? Em planekî çêdikin û tiştê çêbibe û em ê hê sal dîsa çêbikin. Diyarek heye? Diyar bûye kîjan demê? Yan oktober yan november çêbibe. Bi rastî ez bêjim yê me em nifşê nû hatine wextê em ji Rojava hatine vê dê û em hatin weke dibêje em bixwazin tevlû vê feayna berê hebê problemê me cuda ye. Ji ber wisa bi rastî em ser disekinin, em dixwazin em problemê xwe bidin xuyakirin. Wextê em karibin tevlû vê feaynê bibin û em cihê xwe tê de bibînin, em wa problema wek dibêjî em jê re çareserkê bibînin. Yek ji wa problema mesela û em çawa tevlû civata Almanî bibin û em cihê xwe bigirin di nav tixtorê Alman de. Gelek hene nifşê nû tên digihin vê dê bi rastî zehmetiyê dibînin. Hemî qeraratê we, hemî tiştê we hatine guhartin ji sala 2015 ve. Nifşê berê hat hemî tişt serrast bî, ew weke dibêjê astengê mezin nebî. Bes nifşê nû hatiye astengê mezin dibînê. Yek ji we astenga nû ev çawa wê şehada xwe te'dîl bike. Em dixwazin arîkar bin ji ber em karibin va diktorê xwe tevlû civata almanî bikin û cihê xwe bigirin û em dixwazin ev feayna henê ya em tevlû wê bibin arîkar be ji ber vî tiştî. Doktor Yahya tu dixwazî hûn saziyeke nû çêkin yan jî ev ê heyî hinekî karê wê berfireh bikin û pê re bikin? Heye em dikarin dixwazin ji hevdû cuda bikin te nas kir. Em bîn ser mesela Kurdistanê. 31 hizbê me li Kurdî Sûrî heye te nas kir. Em nehatin înşîqaqata çêkin. Ev gava me feranekê çêke me xwe bo şiqaq bû du feraneke yek li Berlîn yek li Bochum yek li Kolon yek nizam kuî dekê te nas kir. Ji xwe mişkila me Kurda ev e me cemhuriyek çêkir cemhuriyet Mehabad. Gerek me cemhuriyet Amed jî çêkira cemhuriyet Qamişlo jî me çêkira cemhuriyet Erbil jî me çêkira. Em xwe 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 başqe dikin. Em xwe xwe ji hevdû derxin te nas kir. Ev ferenga heyî ser sera ser çava karê kir heya niha gelkî baş ser çava Bes em edetekî gelkî baş hatine mezin hatine vê dekê. Em dixwazin wek di du peza tev hevdû bike. Pez zanî çi yî kulek mî mero tev hevdû bike û ji niv dî ca mero wan cihê bike. Ev ferenga heye heye te nas ke asasek heye. Asasek eger xurt be ne xurt be gerek ca mero xurt bike. Ji niv de mero tev hevdû bibe. Ji niv de întîxabata çêke. Ji niv de serokê cemîyê çêke. Ji niv lijna xarîcî çêke. Ji niv lijna malî çêke. Ji niv lijna elaqatê xarîcî çêke. Evaya karê ca ser sivik dibe ser miletek ke textorê menî kurd. Ema ez îro serok bim û reîsê cemîyê bim û emîn sir bim û lijna elaqatê xarîcî bim û ê daxiliyê bim bi xwedê ema xwaz ne tiştek im. Em nikarin va karê giştikî. Ev wisa ye. Wa teqrîben wisa ye. Ne wisa ye. A xaricî nabe. Ne wisa ye. Ez ne parêzer. Ê de bise ji te re bêjim. Ê de bise ji te re bêjim. Ev îsa çend salê me li vê dekê ne? Ev deh salê me li vê dekê ne. Ev evana, ev xortê hazir, ser sera û ser çava ne dijî wan im. Rokê hatin ji te ji te lazim e. Rokê hatin got ka civînekê me ji we çêkin. Rokê hatin got ka tiştek ji we re lazim e. Karek, îşek, semînarek, wek bêjin firiştaltengek, tiştekî em bikin ji we re me nedît. Lê hûn biçin, hûn hatin. Ne em heçin ha. Tu bi xwe deriya vekî. Bavekî te hebe, bavê te layê min çi te lazim e. Bavê me nixey, çi we lazim. Min zarokê wan em hatin vê dikê. Ya em çawa yî, bi sedeqekê doktor. Ha. Eva ye yek. Ne em hatine şîqaqata çêkin. Ne wela hizbê demokratî û hizbê yesarî û hizbê em ne hizb in. Em doktor in. Em mişkilê ê sehî, ê tenduristî em pê radibin. Îro alîkarîk lazim bi feredan li Efrînê mişkilak çêbû. Ev lijna ilmî a vê komela hanê neh deh textora hilbijêrin xeyo herin Efrînê xelkê derman bikin. Lijna a em bêjin fenî. Îro eyda Nêrozê tê. Lijna fenî pera bi eleqetê serekê cemî jê neketiye, eleqetê êdî jê neketiye. Yanî mehamat sivik dibe, xweş dibe. Ya gerek ew li me bipirse ya xeyo ka çi derdê we ye, ka çi ji we lazim e, ka em ê medresa ji we li kûdekê bibînin, ka em ê praktîkuma ji we li kûdekê bibînin, ka em ê çilo hûn bêrin eşadê xwe biedilînin. Ya hema wela me dev ji we berda piştî yek çawa zî kurmanca a fishî ji te re bêjin. Wek 50 pezê te hebe, pezdan jî kulek mî ye û sed hebê dî jî hebe. Tu wan sed heba ji tev xew kir, bi 150 te tu kêf kir, 150 pezê te çêbû. Ez spasiya te dikim. Spas ba. Yani doktor kesek nizanibe pez çi ye, zinar şîno zanê pez çi ye yanî. Kesekî Kurd nizanibe pez çi ye heye, Her kes zanê pez çi ye. Zinar ji me re ev raport amade kiribû. Gelekî spas destê wî sax be. Spas ji bo van doktorên ku beşdarî vê civînê jî bûne. Bi rastî çiqas baş ez hez dikim kêfa min tê dema ku doktorên me, dermansazên me, kesên ku li Ewropa tê gihîştine yanî akademîsyen in ewha bigihên hev yekîtiya xwe ava bikin. Belkî li Ewropa ji yekîtiya siyasî jî giringtir be bi rastî.